Ber çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Dema we xweş bi guhdarên hêja û delal ez Seher Mihemed bi we re me di xelekek nû de ji bernameya Bîranîna Gustîlê di vê xelekê de mêvanê min Ebdiqadir El Ehmed wî û hevjîna xwe ji min re behs kirin bê çawa hevdû dîtin û çawa wan ev mal ava kir. Merheba. Serçava ehle û sehla. Tu dikarî xwe bi naskirin bide? Ez Ebdilqadir El Ehmed. Berê birayê Ebdilqadir tu dikarî ji min re biaxive ino çilo te û hevjîna xwe we hevdû nas kir. Yanî dirya kêr we hevdû nas kir, dirya kêr we hevdû dî. Ehlê min erd kirin ser min got em em dixwazin yekê ji te re bixwazin. Min got ne min got ne mişkile ye. Pêşî bi rastî zirûf ne yanî zirûfên min ne xweş bûn. Îmkaniyatên min tune bûn. Ê wana ferd yanî ji min re gotin got divê got çênabe yanî tu bi emr mezin bûyî. Rabû xwe min mezin got va yek qîzek cîranê me heye çira ye tê tu ji xwe lê yanî lê binere. Min got xem nake. Yanî munasebak çêbû dawet cîranê wan de dawetek daweta cîranê wan çêbû. Ew jî mezûm bûn em jî mezûm bûn. Fe li dawetê min xwe min ji min got got min awa hanî ye rê yanî ji min got ew keçike hanî rabû min jî min got ez ê ji xwe re piçikî wilo bêlin ser heta me ji xwe re piçikî wilo lê binerim ez ê binim teserûfatê çawa ne û dû re ez ji wer bê erê ya na. Bi rastî ev tişta ya çêbû min kêlîkê wilo ji xwe re min reqebayê nakir dû re min got xelas min got ehlê xwe min got xelas muwafiq im yanî bilê. Merheba. Ehlo sehla ez çawa. Dikarî xwe bi nas kirin. Kilsûma Mihemed. Belê Kilsûm, tu dikarî ji min re biaxivi ino çilo te û hevserê xwe we hevdû nas kir. Yanî diriya kêr we hevdû dî, diriya kêr we hevdû nas kir. Ehlê te ji te re gotin meselen vay ev şexsê han te dixwaze wila meselen elmê te gê kirin. Bi xwe xwe wî nake cîran ke me şand got ka ji ji ehlê wê re bêj bê ka biwafiq yanî me wê bi hen wê bixwazin wê biwafiqin ya na. Hatin ji bavê min gotin rehma Xwedê lê miriya timama. Got na got qîza xwe nadim. Got hewl mala xwe mala xwe qîza xwe nadim. Ew pîrek kelegirî cem me derket. Rabû bîst bûn û ew nadixwazin yanî nû dixwazin ji birê wê re. Dawetek çêbû hatin hazir bûn. Êm nedixwest herim dawetê min ji fediya min got herim zanî ew ê jî hazir bin nedixwest herim. Bes çêne dibû ez û qîza cîranê xwe em çûn dawetê. Em çûn dawetê û ew jî hazir bûn. Rabû êm zgelkî nemam li dawetê. Min zanîbû nû wilo gelek hatibûn xelebe ji bo me hatibûn yanî. Ez gelkî nemam ez em hatin malê. Bûkî delalî rabe xwe kar ke şûşa miskî serê xwe dake zava şêrîn e xortekî pak e zava şêrîn e xortekî pak e. Belê birayê Ebdilqadir tu dikarî ji min re biaxive kî bi te re hat xwazgînî? Yanî tu kê hûn çûn? Xwedê em te dî em bavê min li cem pîreka xwe yê din bû ew ya bi min re hat rabû me yekî mile. Ew lawkê xwe me re hatin û birêmî mezin wana bûn te nas kir em çûn. Em çûn cem wana em rûniştin û me li hevdû kir û piştî wê nate mehra me jî birî ê mile. Em mehra me jî birî. Bes min bûk nedît. Yanî me me ew nedît ê me. Çima te bûka xwe nedît? Xwedê bavê hinkî muhafiz bû. Fe li gor edatê wan min mişiyan yanî. Te aciz nebû ji bo ji te bûka xwe nedî? Berê wele. Ez aciz bûm bes yanî ev me li gor wa me yanî ez mecbûr bûm. Eywa. Tey bi qelenê çi qoyse bû qelenê bûka te? Qelenê na wî na dawa disidî kir bes me daxist yanî 170. Eywa tey bi gel cem te hebaya tê bêtir bidaya qelenê wî. Bûka te bixwestaya. Ew ya bi xwe der yanî tiştê bi min re hebû ez ji te re rastî bêjim yanî 9000 bûn li cem min malê. Bes ew tiştê hanê gişt deyn. Me deyn kir. Qelenê bûka te deyn bû. Erê wele. Eywa. Ji ber imkaniya tingî wilo bûn yanî. Belê xwişka Kesûm watêke Ebdilqadir hat xwazgîniyê te. Te xwe cehez kiribû? A. Yanî te dixwest tu wî bivîne. A. Tey piştî mehrayê birî, mehrawe birî û ew nehat te nedî. Çi şiûrê te bû? Ê wela nexweş bûn û hemû ke hat li Gokanî em bûka xwe bibînin û reqisîn û kêf kirin û ê wî nake em ewna nedît. Teyib qelenê te tu razî bû ser qelenê xwe? Ma ne asl qelena asl yanî yanî yek bi hevdu mutefahim bê yek mutefik bê ne asl qelena. Ehem şî em şexsiya zilam bê û qenaet sîd hebê hew. Berê birayê Ebdilqadir we tu dikarî ji min re bêjin ino we xilat çêkir ya na? Na, me xilat çênekir. Teyib çi sedem bû we xilat çênekir? Wexta gi me weya xwest. Em birê wêr Misir em tefqî me got bin emkaniyatê me yanî tune ne ana te nas kiça me got me biçikî tecîl bikin yanî. Fe wana wexta me em çûn rûniştin me xwestin yanî me xwest ewe ya bavê na yanî got na divê ev fetira kindik divê hûn xilas kin jî. Yanî ev tişt ser me fer dikirin û yanî em wextê me gelkî kerkivî bi rastî. Ji ber vê tiştî wek dibê me bi rastî tişt mesele gişt wek dibê emkaniyat bûn yanî. Abdulqadir tu razî bû ino we xilat çênekir yanî tu dixwestin hûn xilatê çêkin? Wellahî ê me wexta ki min emkaniyat cem hebana min dixwest xilat jî çêkiribana û çi çi tiştê din jî hebana min dixwest çêbikim bes yanî ez li gor zirûfê xwe li gor wedayê xwe yanî ez meşî. Belê xwişka Kisûm pey te dixwestin hûn xilatê ji der çêkin? A kî de? Belê birayê Abdulqadir tu dikarî ji min re bêjî ino we hine çêkir ya na û tehdîratê ê hinê çilo bû? Hine me çêkir bes ez hazir nebûm. Ji bo ji te hazir nebû? Bi Xwedê wilo zirûf te nas kir ez wilo ne yanî ne kêf ne kêfxweş bûm vê tiştê yanî te nas kir ev tişt yanî ev ecela ki bavê na li me kir û em xistin yanî wedekî kilkî nexweş yanî zor li me kir got divê kêmî mehkê divê hûn xaris bikin yanî dawetê jî hûn çê bikin û xaris bikin ê me me heziriya xwe wilo nekiribû yanî fe ev tiştê hanê wilo ez nefsiye nema wilo yanî ez Belê birayê Ebdilqadir ê te dihazir nebû li hinê teyb tehdîratê ê hinê çilo bûn? Xwedê tehdîratê hinê xwe yê wana yanî şolê te dî giş hezir kirin û çûn û kêf kirin. Bes ez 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 bi xwe yanî nava xwe de ez ne ne bi kêf bûm yanî. Ji ber va zirûfê hanî va tiştê giş ser gotane. Eywa we hinne bir yanî we hinne bir ji bo hûn li distê bûkê kin. E hinne birin û. We hediya wê çi bir te leno di di kurmanc bil adê di hinê de qit'ak zêr ji bûkê re dibe. Teyb êwa we tiştek bir pere qit'ak zêr meselen. Ez bî erê qit'ak zêr birin pê vekirin. Belê. Êm bi xwe te dî ez neçûm bes te dî ew ê wana çûn û wacib rabûn yanî tiştê e. Belê xwişka Kisûm çi tehdîratê hinê bû? Hine çêkirin û hatin legenek hinê anîn û kêfxweş bûn reqisîn û bi zava nehatibû. Belê. Çi şuhûdê te bû edê te Nexweş bû. û zava nehatî? Nexweş bû. Û me çê çê bû em got van ber ew jî neyên yanî hine nexweş bû bê zava. Bes xwe nake û ehlîna hatin texsîr nekirin. Reqisîn legena hinê anîn û reqisîn û hine tiliyan badan. Danî ser tiliyamo û pere lê ser zîviran di hûngilî vekirin û reqisîn suret girtin. Kêfa me hat timama. Tê we adetê te û ehlê te de hine li cem we hebû? A, hine hebû, xelat hebû, dawet yanî eva esasê wê ne. Teyib te ji wan got hinê çêkin ya wan hine ji te re çêkirin? Na min got çêkin. Belkî ji bo lo jî zava aciz bûn û min got were û ewna nehat. Oy lê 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 oy lê lê henê terka te nakim heya mirinê. Oy lê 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 oy lê lê henê henê terka te nakim heya mirinê. Wallah hilliyam ji vê evînê henê her kes ser dînê xwe tu yara min ê. Singa te gewrtir ji berfa ser çiyê Şîrîntir e çava serê kaniyê Singa te gewrtir ji berfa ser çiyê Henê şîrîntir e çava serê kaniyê Bejna te zirabtir ji dar spiyê Tê gul û rîhan li te sosinê. Berê birayê Ebdulqadir tu dikare ji min re biaxive ino mitribê we kî bû? Û daweta we çilo bû meselen li kwî de bû, li kîja salê bû? Çi tiştekî balkêş meselen di daweta we çêbû? Ê mutrib Emîn Sebrî bû. Sale Cezîrê. Daweta me xweş bû di dinya cemidî bû. Serma bû gelekî. We zivistanî çêkir? E zivistanî me çêkir. E û yanî tiştê xwe tiştê xweş yanî mewqifê çêbû tê dawetê de dawiya dawetê piştî me xilat dor saet 12 û nîvan çaxa em cemhûr giş yanî elim giş derket ji derve û em tenê di sindirê salê dihiştin ez û pîreka xwe ez û Kilsûm em me destê hev dû girt û em lo meşiyan yanî li halê xwe. E duê lehzeyê de yanî min destê na girt îca min dixwest çawa wilo yanî Yanî te dixwest hûn ji xwe li halê xwe bimeşin. E bidebit ji xwe em jî wilo li halê xwe dimeşiyan te nas kir. Îca wilo têm hev dûr diştexilîn em derdiketin yanî me dixwest wilo em derkevin yanî em wilo ke ne kes mer bişte wilo em li halê xwe derkevin û em herin yanî. Teyib te jê re tişta halî gotin meselen te îro xweşik derketiye meselen tiştekî mumeyez hebû li dawetê û tu ji pîreka xwe re bêji. Xwedê dizane fetra teyî heta ji wexta ku me xwest û fetra teyî dawet çêbû fetra gilkê hindik bû. Û yanî roja xwestinê em ew nedît. Û roja bes roja wehîd a gim ez ez wîna li kêleka hevdû rûniştin roja dawetê bes. Wekî dinê em ebeden ew nedît û ne ez pêr ştexilî me. Nihaiyen e. Fe piçkî fed yanî fedîbûnik hebû wek e. Hûn bi hevdû reqisîn? E. Erê em rakirin xwe emanetê em hatin gorin bireqisin em daxistin dîlanê. Tu zanî bû bireqisiye? Na. Xwedê ne ne ez û ne yani ew jî ne wilo ne zêde. Ez em her du jî ne ne yani eşqî reqisîne. Teyib daweta we çi qasî tewilî? Daweta me çend saet bû? Mideta wê na saet dora 5 5 bû 6 bû 5 bû heta saet 12 û nîv yek teqrîben 12 û nîv yanî xilas bû. Dora yek em li malê bûn yanî. Belê xweşka Kisûm tu dikarî ji min re piçikî biştexile li ser dawetê û daweta we çilo bû mesela metirbê we kî bûn çi qasî tewilî li kîja salê bû? Sala Cezîrê bû û mitirbe Emîn Sebrî bû. Belê. Mitirb kî fam jêr dihat baş ew bû. Yanî xweş dikir. A xweş dikir û ji ewil de kî fam jêr dihat. Belê. Û xweş bû. Mitirb ser zoqa te anî Ebdulqadir? Na na ser zoqa min bes kî fam jêr heyne xwedê ez keçik bûm kî fam jêr deymen bekirî disemand. Belê. Xweş bû. Xweş dikir dawet jî xweş dikir. Tiştê mumeyez tê de kirasê min dirêj bû deyman pê lê dikir û kirî tirpilî bana. Deyman emanê kes kirasê dirêj li xwe nekê divê deyman kirasê xwe kin vê çêtir e. Her ez ê meşim ez ê pêl kirasê xwe kim. Mabûn dosek kirasê min va. Zave pêl kirasê te dikir? A di reqsê de pê lê dikir. Wextê ez di meşiyam dem ji taksê daketin jî heyme pê lê dikir. Belê, taksiya we çilo bû? Zer bû. Zer bû. Gul wan pê ve kiribûn Belê. di seherê de? Belê xweş kiribûn. Teyb eweliya ke diket salê de ciyê bûk û zavelê rûdnên xweşik kiribûn, gul wan danîbû. A gelkî xweş kiribûn. Ewla em daketin ji taksê jî şerbik pêşiya me şikenandin. Şekir tê de bûn. Şerbik adet bû yanî. A pere tê de bûn ji şekir tê zarok hatin ketin heme hatin pêşiya me. Heta ji hev bela bûn û meşîn wê ca hatin rûniştin ser çavê kî jî çaxê me kilîlî ser çavê xwe dadikir. Kilîl me ser çavê xwe dadikir. Kirasê min ji dirêj bû yanî bi zor me ber xwe dît. Belê. Heta em giyan cê xwe. Cara ewelî şerbik şikestiyana ya te hawele kir te Cara ewil de şikest. Baş. Teyib bi daweta we çi qasî tewilî? Gelkî tewilî. Saet berê zû gelkî diman. Yanî ji mixribê de em çûn heta saet 12. Abdulkadir ji te re got xweşik çi derketî porê te mesela fistanê te? Na xweşik min nemeyzand heta ku bêjî. Fedî dikir. Fedî dikir. Teyib te jê re got çekê te xweşik in ya mesela te îro mumeyez e? Na. Te jê re negot ji bo çi? Ê wî gereka wî ew li gotbana heta min jî lê vegeranda wî negot. Ê ê wî wî fedî dikir. Ê min jî fedî dikir. Te jî fedî dikir. Berê birayê Ebdulqadir hûn çilo rojê xwe we bi hevdû derbas kir piştî dawetê, piştî xitbê, piştî we hevdû nas kir, we çilo rojê xwe bi hevdû derbas dikir? Bi Xwedê piştî yanî tu dêm hatin em em ken hevdû te nas kir fe Rojê xwe me çawa derbas kir te dî heta yanî ez ewdîm yanî ew ewdî ser tebîetê me ez jî ewdîm ser tebîetê nawlo yanî piçko piçko te nas kir me neh wek bê hevdû nas kir me neh tebîetê hevdû nas kir fe bala xwe dayê de yanî însanek çawa wilo tiştik dilê wê tune dilê paqij e gelkî pir dilê napaqij bû yanî te nas kir çawa fe me min jî alîkarî pêr kir yanî Em carê mesela min ji xwe re derdiketin, min çawa dikir wilo mecal yanî em mecal ji xwe re vedikir mesela em carê ji xwe re ez wênam li halê xwe min derdiketin ji derve min digotê mesela tiştek cem te hebe yanî dilê xwe vek. Belê birayê Ebdilqadir tu dikarî ji mir biaxive ino piştî dawetê û piştî xilatê û piştî ev tiştê gebor derbas bûn we çilo rojê xwe bi hevdû berdewam kirin heta roja îro. Çi kesê te yek dê dizewice fe ekîd wek bê heta dê tebîetê wan heta yanî tebîetê hevdû nas bikin heta eqlê wan bi te bixser hevdû difêm kir yanî fetrak jê divê. Pişt piştî zewacê jî ev fetra hanê min çawa kir min got min dixwest yanî ez wêna min ji xwe re bi îtîbar ez di malê de bûm fe mecal li malê çênedibû fe em biskilêtkî me hebû min carê wilo li pişt xwe dikir ser biskilêt û em ji xwe re derdiketin nav hera. Em ji xwe re digeriyan em ji xwe re dişteqilîn jî. Çûn te dê wilo digeriyan yanî bi şekil yewmî carê me wiha derdixist û em çûn ji xwe re digeriyan li derve. Kêfa wî jî şêranîr dihat. Piştî me wiha em ji xwe re têr em têr digeriyan cem dihatin cem Seba Behrat. Meheleyê şêranî li wê de bû. Em dadiketin em jêr tê şebîhat dikirîn wilo yanî kêfa wî na dihat şêranî pir. Em piştî na cê em vedigeriyan malê. Teyib, helê te aciz nedibûn ji vî tiştê hanê inu ji bo çi meselen te her êvar pîreka xwe derdixe ya meselen em qebûl nakin? Na. Ev tişt tiştê hanê çênebû? Na. Na ca me mitfehem bû ji vî tiştî re. Belê. Yanî bileks kêfayî dihat û dixwest yanî em wilo mitefiq bin, em yanî kêfa me ji hev dûr bê, meşakil tune bin. Yanî ew jî mitecawib bû me re bi rastî. Alîkar bû me re yanî vî tiştî de. Yanî te tu razî bû ji itbaê wê, ji teserûfatê wê, hûn mebsût in hûn bi hev dûr in. Bi Xwedê yanî erê ez wêna me berî yanî berî xwe zewacê me hevdû nas nedikir ebeden. Bes piştî wêna yanî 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 eleqeta me pir xweş bû bi hevdû re. Teb'ê me û teb'ê min wêna tebiqî ser hevdû te nas kir. Yanî tu me tu eşkera tu mer çênebûn bi rastî. Fetra ewilî de. Kak Sûm, tu dikarî ji min re biştexile ino çilo rojê xwe bi hevdûr derbas kirin ji piştî dawetê, piştî xilatê heta îro? Rojê me xweş, rojê xweş jî hebûn û rojê nexweş jî hebûn. Yanî heyat deymen xweş nameşe li gor kêfayekî. Û bes hemdullah em ne poşman bûn, xweş bûn, em tefahumî hebû. Malê de em xweş bûn, keçik hebûn, hemdullah xeswan baş bû. Weke ciyan bû. Û xweş bûn bi hevdû re dirabûn rûniştin. Û ew jî hemdullah tibacî baş bû weke dibê em hevdû heke şîret wek ba heke bi hevdû derdiketin kêfa me ji hevdû dihat. Piştî wê yanî alî me hevdû nedît yanî me me hej hevdû nekir me hevdû re neştexilîn bes piştî dawetê û dan û standinê em kêfa me ji hevdû hat û hemdullah. Mebsût bûm. Yani te dît inu Ebdulqadir şexsê munasib e inu ê tu pê difikirî tu pê dihelimî. Belê. Etbaî baş bû. Etbaî baş bûn û mala wanakê jî hemdullah bi hem bi hevdû re mebsût bûn. Te te kêf dikir wedê ke te derxist mişwara meselen Belê. heta were û piskilêt baye yanî. Tu mebsût bû? Bisikilêt ba meşê ba em derketin xweş bû. Carna em her du derketin carna em û xweyî derdiketin me digot bo dê bêhna wa jî der. Belê birayê Ebdulqadir berî dawetê we ji hevdû hez nedikir we hev yanî bîmena we hevdû nedî. Qisetek hezkirinê di bêhna we çênebûyê. Lê piştî dawetê ekîd hezkirin bêhna we çêbû salek du sal. Teyb hezkirina we ana wek piştî dawetê bi salekê bi du sala yan na? Na. Na yanî çilo kêmtir dibe. Kêmtir dibe nû zarok çêdibin guhdana a pîrekê meselen yanî ana pîrek guhê xwe dibirdi ser zaroka qismik dire li zaroka re û qismik dire îslam re trans kir. Fe yanî û ê îslam jî bi karê xwe dadikeve trans kir ça yanî ewlo murê heyatê trans kir yanî dihêlin ser mero ferq dikin eno ev tişt kêm. Bes ê me yanî bi şekil am trans kir ça Îtîbar berî da berî xwestinê wana me hevdû nas nedikir me hej hevdû nekir. Piştî dawetê yanî hezkirina me piştî dawetê çêbû. Naskir a yani vê. Ebdulqadir ê te tu dibêjî û sebeba ge hezkirina zilam ji pîrekê kêm dibe zarok in. Erê zarok yanî ew ya wilo wextê wê na wextê wê hinkî dibin te nas kir. Tey bi ana pîrek ew zaroka xwe dît ki ji bo çi hezkirina pîrekê ji zilam re kêm nabe. Ê bi Xwedê dizane pîrek bi tebîa xwe te nas kir ça hezkirina yanî wexta hez hez dikiş ji şexsekî te nas kir hezkirina wî na pir hezkirina giş dil biha yanî Ebedî yanî. Ebedî e. Ê teyb ji bo çi hezkirina zilam kêm dibe? Ê ev tebîa tebîa me yanî mujtemea şerqî wilo te nas kir yanî tebîa zilam wilo yanî heyî wek dibêm tuzebzib te nas kir muteqelib yanî. Belê Ebdulqadir te çi carî ji hevjîna xwe re te îtîraf kirî û hezkirina te jêr kêm bûyî? Na ez nikarim wilo jêr bêjim. Lano li gor tiştê bine tiştê eweya dike û te'ba ku dibîne wilo ez yanî ez ez eslen ez yanî ez nikarim vê tişta lê jêr bêjim. Ji ber eweya bi wacibê xwe dirabe û bi yanî te'ba ku dixwe û ezabê ku dixwe ez yanî ez nikarim eslen ez vî tiştî di wecihê de yanî di wecihê de bêjim yanî. Yani ez ez dibînim tiştekî gelekî wê car hebe yanî te nas kir çawa? Belê xwişka Kisûm tu dikarî ji min biaxivi û hezkirina we ana wek berî dawetê ew bil ehra piştî dawetê bi salekê bi du sala hezkirina we çilo yî hîna berdewam e? Yanî hicêkirin ewlî me hevdu nedîtibû xem nake. Piştî wê me hej hevdu kir. Zarok çêbûn gerek yanî erê piçikê îhtîmam kên bê ji aliyê yanî heke ez îhtîmama min jê kêm bê ew îhtîmama ji min kê îhtîmam kêm dibê. Bezê hijêkirin bêhtir dibê. Ev 13 salê me em zewicî çi bêhtir 15 sal çêbûn em zewicîna. Hijêkirina niha ji ya ewil û dua siya bêhtir e em ba muloyî. Yani çiqayek bi hevdûr dimîne yek bêhtir hej hevdû dike. Yani çilo yek ser teameletê dimîne teameleta me nû bi hevdû re çiqa xweştir bê yekê bêhtir hej hevdû dike. Wextê teamelet nexweş bê hejê kirinîna. Belê yani ê te tu dibînî û hezkirina te ji Ebdulqadir bêtir bûyî. Erê bêhtir bûyî. Ber ku ev qas salê hanekê yanî çiqas bêhtir dibîne yek bêhtir bêhtir tebqê yanî exlaqê yekî tebqê ser hevdû bêhtir hevdû mane zarokê xwe me elhemdulillah mezin kirine wilo. Yanî hicêkirin bêhtir dibe yanî sal bi sal gerek bêhtir bibe. Teyib Ebdulqadir berî vê carê ji te re îtîraf kirî û hezkirina yê kêm bûyî ji te re? Naa, îtîraf nekirî. Ne bi teserufata ne bi Na ez ez dihesiyam nû yanî gor te sor yanî ne nabê ne bêhtir bûyî nabê ne kêmtir bûyî yanî ew çilo ne romansî yanî iştegalî wilo yani dême nê bê ne vala ma şixulê min heye ne vala ma yanî ewlo hevdu rûn tişkî wilo nîne bes gor teserufatî na çikayê min digot nû bêhtir bûyî. Yani îhtîram erê îhtîram bi heyî yanî weke dibê ber hevdu nameyzê yanî carna ku werê malê heta alî min yanî ku şixul hevê alî min karê malê jî dikin ber hevdu nameyzênin. Teyib belkî hezkirina wî ji zarokê wî rê hiştî û hezkirina wî ji te rê kêm bibe. Ev nake ne tiştegalî ev na. Nû hicêkirina ji bo zaroka ya min kêm bike naa. Ber hij zaroka jî bike hij min jî bike û her yek û hicêkirina wan hal be. Ez nabê bere zaroka hij zaroka ji min bêtir ya min ji zaroka bêtir naa. Her yek û hij şexsek û hicêkirina yê li hal be. Teyib ana wê çi mewqifê te bi piştî vê berseva ke Ebdilqadir da? Mewqifê min bê dilê min şikest. Eno te heqîqet nas kir Min heqîqet nas kir yanî kêm bûyî madem heq hicêkirin kêm bûyî çima nexwe wilo vê teamelata hat kê yanî gor teamelata yî nake dihizim hicêkirin bêhtir bûyî. Yanî ê te te dihise eno temsîl li cem wî heye? Na temsîl cem wî ne ji xwe seraheta wî na heyî bes temsîl nîne na û dilbirehma yanî. Însanekî yanî elhemdulillah lê ne poşman im û însanê wek wîna kêm in jî kê. Bes ev ro ev iştexaliya hinekî got nizanim. بکەم کاری ئەڤیناتە بکەم دەستگەردەناتە وەرکەم دۆن چاڤا ڕازی کەم Ez hatim û evîna xwe nav dilê te biçînim Hindî xemên vî dilî bi dîtina te birevînim Ger tu pêlî yara min te li dilê xwe bihewînim Bawer bike şirîna min dil male te lê dibînim. Bihêle ez heşte bikim Karê evîna te bikim. Berê birayê Ebdulqadir we çend zarok anîne û di destpêkê de tu û hevjîna xwe hûn muwafiq bûn û hûn zaroka bînin wile we dixwest hûn demek dirêj salek du sal hûn bi hevdûr derbas bikin bêyî zaroka heta hûn ji hevdûr fêm bikin û exlaqê hevdû nas bikin. Belê me sê zarok anîn, di lawik û keçik. Ê mezin navîna pêşeng e, emrî 15 sal, Şîn da ew jî keçik emrê na 13 û Yasîn jî heyî ew jî şolê 11 ye we. Û ji bo mesela ayîna zaroka te nas kir ê me me dixwest yanî şolê salek di sal hemû li bimînin bes kêfa jî zaroka re dihat û ê me malê jî cam wana jî ew jî muşecî bûn ser vî tiştî. Teyîb birê ewel lawik dizewicî di aîlê de. Na birakî min ji mestir heyî. Ew ya zû dizewicî û ew ew derket ji derve yanî ji dervî malê çêbû. A, ji ber vî hawî ji te re gotin û divê zaroka bînî. Belê îca ê ana ê deyî zewicî û di mal dima ez bûm yanî di wî nade. Teyib ê te dixwest hûn çi zaroka bînin yekî wile hûn zaroka bînin Na çi wala. xwe sebadî li cem te. Na ê me bi xwe dizanim min dixwest hindik bin yanî. Yanî ana v me me sê anî te nas kir yanî nedixwestim zêdetir bikin. Ji ber zirûf zirûfê heyatê nexweş in û yanî ana ka zarok wexta me re pir tîne tu nima zanî yanî Tu nikar û xweşik wa bi xwe dî bike yanî nikar xweşik wa ter yanî terbiyeteke mezbût bide wana tu fêm bike. Ev siyana me ku bera xweşik bê yanî mero terbiyak xweşik bide wana mero wa bi xwe dî bike yanî ev kafî. Teyê bi çi şiûrê te bû zaroka te ewelî çêbû? Tu bi çi Xwedê hisiya? yanî miqînet kir yanî çawa ji te re bêjim yanî ew şiûra ya nayê wesifandin yanî wilo mere miqînak yanî ev wilo mere yanî çawa ji te re bêjim. Yanî wek xewnekê? Wek xewnekê bi dibt. Belê xweşka Kisûm tu dikarî ji min re bêjî bê çend zarok li cem we ne û navê wan çi ye û tu mebsût î ino we sê zarok anîn? Em li sê zarok in, keçikek û du lawik in. Vê keçikê şîn dayî ne, vê pêşeng e, pêşeng û Yasîn û hemdila wilo bes e yanî. Tey tu destpêkê de destpêka a zewaca xwe te dixwestin û tu zaroka bînî? Dixwestin ewlayek zewcê dixwaze yek zarok çêbibin. Ji bo çi çima te dixwest? Yanî çi şiûr dihat te û tu zaroka bînî? Ê wele ev şiûr yanî ê pîreka hemika ez bêjim. Dixwazin zarok çêbin yanî em ne muwezife bûn heyan bê wele ya em malê bûn. Stibê dibin duê yanî me dixwe zarok çêbibe. Te dixwest zaroka bîne wile xeswa te dexet li te dikir û zaroka bî. Yanî min jî dixwest û wê jî dixwest. Ev cî xwedê çêke. Em ne tewlî eslan yanî xwedê sê hêva de û zarok çêbûn. Eywa te ana dixwastî hîna zaroka bî? Ne ana bes bes xwe teala wa bihêlê bes hemê wa gelek e. Du qey zarok hesanîk çin bes hemê zaroka gelek e. şamalayî Bûke delalê delalî çendî têjayî Tu xweşikî rewşa malayî Wek gulek sorî nû gihayî Wek gulek sorî nû gihayî Tu ezîz elbet dilê zavayî Erê tu ezîz elbet dilê zavayî. Bûkê delalê xwe megrîne Em hemû ji te re xizmetçî ne Bûkê delalê xwe megrîne Em hemû ji te re xizmetçî ne Bes dilê zava bihelîne Bes dilê zava bihelîne Zava delal e xwî şêrîn e Zava delal e xwî şêrîn e. Bûkê delalî bûka Kurda ye Şema bûka nava werza ye.